cejnan pîroz dikin. Yek ji rojbûyîna Rêber Apo ye, ya dîtir salvegera damezrandina YPJ'ê ye. Elbet vê rojê ji bo her însanekî daxwazê azadiyê dike, rojbûyîna xwe di rojbûyîna Rêber Apo de dibîne, em vê rojê li hemû hevalan pîroz dikin. Ji ber ku rojbûyîna Rêber Apo bo rojbûyînekî gelekî, bo rojbûyîna netewekî, bo rojbûyîna fikrikî, bo rojbûyîna paradîgmayekê kî îroj dinya alem hemû kesên azadîxwaz, hemû netewên bindest, hemû kesên ku azadiya xwe di vê rojê de dibînin li derdorê fikr û felsefeya Rêber Apo de dicivin. Ji bo wê em vê rojê. Wekî ku tenê rojbûyîna Rêber Apo ye na, bi Rêber Apo re vejîna gelekî ye, ji dayikbûyîna gelekî ye, ji dayikbûyîna netewekî yê azadîxwaz û yê demokratîkxwaz e. Bi rastî jî em îro eynî rojê de salvegera damezrandina YPJ'ê pîroz dikin. Ji ber ku me jî wek jin, taybet wek YPJ'ê li cihekî wek Rojava, Bakur Rojhilatê Sûriyê ku tê de şoreş hat çêkirin, di nava wê de bi fikr û felsefeya Rêber Apo, bi îdeolojiya Rêber Apo ji bo jin diyarî kir û ava kir, em wek jin xwe di vê rojê de wekî ku ji nû ve dayik bûyîne dibînin û em vê rojê wekî ku salvegera damezrandina YPJ'ê jî eynî zeman de ji dayikbûyîna Rêbertî jî ji bo me di vê rojê de wek ji dayikbûyînik e. Ji bo vê yekê em aniha wek şervanên Rêber Apo jî wek gelê ku bi vê fikr û felsefeya Rêber Apo heya dawiyê bi bîr û baweriya xwe ve em tevlê bûne û ji bo wê em tekoşîna azadiyê didin meşandin, îro bi gelê xwe re ji bo ku em bikaribin Bi rastî jî xwedî li kedê Rêber Apo derbikevin, xwedî li berxwedaniya Rêber Apo derbikevin, her kes li her qadê di nava tekoşînikê de ye. Û ji bo me jî tenê ev heye. Demên derbasbûyî em her timî dibêjin em ê bi berxwedaniyê, em ê li ber xwe bidin, em ê li ber xwe bidin. Lê êdî ji vir û pê ve ji berxwedaniyê zêdetir, Ji bo ku em bikaribin xwedî li Rêber Apo derbikevin, em ê bêjin tenê serkeftin riya me heye. Li ser vê esasê bi slogana Kî bê serok jiyan nabe, em ê her timî tekoşîna xwe dewam bikin hetanî kî em azadiya fîzîkî yê Rêber Apo jî misyoger bikin. Ji dervayî wê ne ji bo gelên herêmê, ne ji bo gelên Kurd, ne ji bo me şervanên azadiyê tu rêkên me yên dîtir nîne. Li ser vê esasê em rojbûyîna Rêber Apo kî rojbûyîna hemû dilên ji bo azadiyê lê dide ye, em pîroz dikin. Eynî zeman de salvegera damezrandina YPJ'ê di serî de li hemû hevalên YPJ'ê, li hemû jinan, li hemû hevalan em pîroz dikin û em dibêjin, Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, jin jiyan azadî. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Bû dengek li her derê olanda, bû rengek xwe li her derê veda. Bû dengek li her derê olanda, bû rengek xwe li her derê veda. Alaya bilind û rengînî, serfiraz her dem baweşînî. Alaya bilind û rengînî, serfiraz her.